Huzûra we hemiya hezar car şikir ji Yezdanê dilovan re, hezar car şikir ji Xwedanê şev û roja ku îro ez carek din bûm şahîdê ev sûreta ku hesreta hemû miletê Kurd û Kurdistanê. Ew kesê ku keda wî tê derbas bûye ji dil û can, ji dil û can ez spasiya we dikim. Bi navê Xwedê, bi navê Xwedê. Ji aşitiyê, ji aşitiyê, ji sulhê, ji aramiyê dewlemendtir tu tiştek nîne li rûçikê cîhanê. Ya herî pîroz xebata sulhê ye, ewa ku ji kûraya dilê însan, ji kûraya dilê mirovayê tê. Cenabê Kek Mesrûr, Serokê Herêma Kurdistan, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistan. Ez ji dil û can spasiya cenabê we dikim. Ji bona mîvanheziya we, ji bona ev derfeta û spasiya spasiya zanîngeh dikim û hemû akademîsyena û her wiha hemû kes û kesayetê ku beşdarî vî konferansê bûn. Konferans hê hê didome lê maşallah konferans gihîşt armanca xwe. Konferans diyalogê pêk aniye, konferans sûretekî hêviyê carek din derxistî meydanê. Û carek din bi destûra we ez spasiya General Mazlûm Kek Mazlûm dikim û heyeta wî dikim, heyeta wî ya ku ji Rojavayê Kurdistan ku îro li vê derê hazir û amade ne. Xwişk û birayên min, ez ê pir dirêj nekim, bi kurt û kurmancî çend peyamê min hene, ez dixwazim wan peyamê xwe bigihînim wê. Kula me, êşa me, derdê me yê Rojhilata Navîn çi ye em dizanin. Em bi kul û derda xwe dizanin. Ew peymana Sykes-Picot weka kefen li me hate pêçandin. Lê ji Qazî Muhammed heyanî Nemir Mele Mistefa Berzanî, heyanî Şêx Seîdê Kal, heyanî Seyîd Riza û heyanîn berxwedana Kobanî bi saya serên şehîdên Kurd û Kurdistan ew kefena çirya, ew kefena riziya û îro em dibêjin ku em bi êşa xwe dizanin lê em bi dermanê êşa xwe jî dizanin. Dermanê êşa me jî tifaqa navxwe ye. Tifaqa navxwe, yekîtiya navxwe ne li dijî Anqereyê ye. Tifaqiya navxwe ne li dijî Bexdayê û Şamê û Tehranê ye. Her çiqa ew peymana Sykes-Picot ku xwest li me bibe kefen, lê her her çiqas ku bajarê me, welatê me wêran bûn, cangoriyê me çêbûn, ev qasî ji bo Tehran, ji bo Şam, ji bo Bexda ew peymana înkariyê bû piranga li nigê wan, bû piranga li mejiyê wan. Mixabin, mixabin ew pêşketina, pêşketina cîhanî wan nejiya. Ji bo vî yekê Tifaqa Netewiya Kurd û Kurdistan wê bibe bingeha azadiyê aşitiyê. Ku aşitî û aramî li Rojhilata Navîn pêk were, wê birayê me yê Tirk jî bi me re, yên Ereb jî, yê Fars jî bi me re bigihîjin demokrasiyê, bigihîjin wekheviyê, bigihîjin aramiyê. Ji bo vê yekê Tifaqa Netewî xebata xebata aşitiyê ya herî mezin û herî girîng e. Serê 21 roj şikir ez li Kurdistan im. Başûrê Kurdistan im, li Rojavayê Kurdistan im. Min gelekî gelekî pê kêfxweş im ku gelekî pê kêfxweş im ku pêwîstiyekî gelekî mezin li Rojavayê Kurdistan pêk hatiye. Konferansa 26ê Nîsanê. Ez carek din destxweşî li xwişk û birayên xwe nê Rojavayê Kurdistan dikim, mala we hezar car ava. Û ez carek din spasiya xwe ji bo cenabê Kek Mesûd Barzanî dikim ku ez dizanim rola wî, keda wî jî têda gelekî hebû, gelekî mezin bû. Ew tifaqa ku Rojavayê Kurdistan pêk hat û îro ku em li vira dikarin komê ser hevdu bibin. Gerek em baş bibînin ku ew bi tesîra prosesa ku niha li Bakurê Kurdistan û li Tirkiyê dimeşe yek ji wî encamê ye. Bi rastî ev jî tiştekî cihê şanaziyê ye, cihê spasiyê ye. Bi destûra we ez spasiya xwe carek din ji birêz birêz Ocalan re dişînim ku ev bingeha, ev derfeta carek din kete rojeva Rojhilata Navîn ku şer û pevçûn û mirin û kiriştin înşallah di vî prosesê de wê êdî neme, wê êjî qonaxekî nû, derfetekî nû vebibe. Bi destûra we xwişk û birayên min. Ez ê bala we bikişînim ser xalekî din û ez ê destûr ji we bixwazim. Niha gelekî mînak hene qurban, gelekî mînak hene ji bo çareserî. Ez bi xwe serê pênc salî me li diaspora, li li surgunê dijîm. Modela Skotland, modela Ireland, modela Wales ez dizanim. Modela Katalonya ya Baskê dizanim. Modela Almanya dizanim. Gelekî modelên ku na merkezî, ademî merkezî dizanim. Meriv dikare ji wan hemû modela sûdê sûdê bistîne. Hemû jî cihê cihê başiyê ne, cihê qendiyê ne ji bona xatirê sulhê, aramiyê. Lê ez bala we bikişînim tiştekî din. Ma ewr der dûr e ya Hewler dûr e? Modala Hewler ya herî nêz e. Ji bona sulhê, ji bona aramiyê, ji bona aşîtiyê, ji bona ewlehiyakî mayinde cî û dergehê muzakerê diyalogê lazim e. Ma gelo Cenewre dûr e ya Hewler dûr e? Cenewre dûr e ya ya Hewler? Bi raya min Hewler ji Cenevre nêztir e. Ji Helebçe heyanî Silêmanî, heyanî Hewler heyanî Duhok. Ez carek din spasiya hemû gelê me yê Başûrê Kurdistan dikim, spasiya hemû hîzbên Başûrê Kurdistan dikim, yek ricayek min, yek bangekî min we heye. Ku win tifaqa netewî ya nav xwe xurttirîn bikin, win yektirîn bikin, Rojekî di berê rojekî hikûmet ava bikin wê bibe piştgiriya herî mezin ji bona Rojavayê Kurdistan. Hêviya min, rica min ew hêviyê ew ricayê ku Hewler bibe Cenevreya Rojhilata Navîn û Hewler karibe bibe pir di navbera di navbera Qamişlo û Anqerê de. Ez bawerim ev tecrûba 20 salî dikare xizmeta aşîtiyekî mayînde bike. Ev pêwîstî me bi yek tiştekî heye. Ez bûm şahîdê berxwedana Kobanî. Her peşmerge, her şervanên ji her çarparçe Kurdistan, ji Rojavayê Kurdistan. Ez bûm şahîdên kezebşewatiya dayikan. Şikir şer teva bû. Lê ew rihê rihê berxwedana Kobanî rihekî dîrokî bûn. Ka werin ew rihê berxwedana Kobanî em têkin xala dîplomasiyê, muzakerê, danûsendinê û bi hev re ew rihê peymana 26 ê Nîsanê têkin meriyetê têkin jiyanê. Mala we heza cara we be. Sera Xweda li ser we be. Sera Xweda li ser zarûzê çê we be. Sera Xweda li ser Kurd û Kurdistan be.